Têkoşînê ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê, ji bo projeya netewa demokratîk ya ku bi pêşengtiya Rêber Apo di hundirî Rojhilata Navîn de yekemîn car sîstemekî edaletlî, sîstemekî wekhev, sîstemekî ku ji bo doza jin têkoşînê dike, sîstemekî tersî ku bi salan e sîstema baviksalar tê meşandin e. Her wiha 24, 25 sal derbas dibin. Rêber Apo di Îmralî de têkoşînekî bê navber ji bo me, ji bo tevahî gelên bindest, ji bo doza jin dide meşandin e. Didin meşandin bi saya projeya Rêber Apo ku ji bo jinan û ji bo tevahî gelan pêşkêş kiriye. Tevahî pêkhateyên wê bi tevahî gelên ku li vê herêmê li Bakur Rojhilatê Sûriyê îro projeya Rêber Apo di warî pratîkî de li ser erdê pêk tê ye. Hemen gelê me mûzana heta serok azad nekin dev ji mozê xwe bernadin. Serkeftin be jora, serkeftin, serkeftin. Jiyan, azadî!